Rastî em hatîne bin vî kwînê xîretê, kwînê şeref û namûsê. Ev îro çend roja ev kwînî vegirtiya însanê xwedanparêz bê ê Xwedê nas bê ê bi navê Xwedê û Tawisî Melek ban bike bîjê em ê zarokê xwe parêzin û em ê miletê Êzîdî parêzin. Zarokê Êzîdiya parêzin îro lazim e xwe li vî kwînî bigirin. Îro lazim e bên berxwedaniya xwe mezin bikin, berxwedaniya xwe geş bikin darê dinyayê û alemê. Ev dinya û alem hemû nuha ser Şingalê re dipeyivê. Hemû dijin em xemgîn ji ber Şingalê. Em îro piştgiriya Şingalê dikin. Heke dîr û dewlet piştgiriya Şingalê bikin. Bangawaziya min ji miletê Şingalê re heye, ji miletê Êzîdî re heye. Xatira Tawisî Melek û van zarwa careke dîtirê ev ferman berdewam nebe. Piştgiriya zarê xwe bikin, piştgiriya sayîşê bikin, ayebeşê bikin îro rawne ser xwe. Îro ferman li ser me berdewam e. Îro ferman tê, nû dibe. Ser serê me nû dibe. Çima miletê Êzîdî ranabe? Bîjin em dikanê xwe dikin, em şixulê xwe dikin. Bangewaziya min ji miletê Êzîdî re heye. Xatira Tawisî Melek heke bîjin em Êzîdî ne. Fermaneke dîdirê dubare nebê ser me, ram ne ser xwe ne xara kar e û ne xara şixul e û ne xara emel e. Îro lazim e em rabin şixulekî li ber berxwedaniyê nîne. Berxwedanê li ber her tiştî ye. Îro berxwedaniya xwe berdewam bike, sibe tê rehet rehet dikanê xwe daynî, tê rehet rehet binivî. Hema îro li metirsiyê de ye. Îro metirsiya here mêstir e, ser zarokên me ye, ser yebeşa me, ser sayîşa me. Daxwaza min ji miletê Êzîdî heye, ji Mezlûm Muxtara heye, ji Reîs Eşîra heye, ji Xwedênasa heye, ji dewleta heye, ji hemû dinyayê heye. Îro ramine ser xwe. Îro piştgiriya zarokê dê Êzîdxanê bikin, piştgiriya YBŞ'ê û YCŞ'ê û sayîşa me bikin. Îro belkî stadûyê xwe bigirin, belkî rêxistina xwe xwe li dewletê de fermî bibînin. Bila nekê de ram nex ser xwe, heqe ranebûn ê dewlet me qebûl nake. Ê weleke sayîş û YBŞ'ê ne me halê Êzîdiya wê fermanê pîstir bê. Berê ferman hatib ser me de ji xefla de hatib ser me de. Hema digotin fermane me nizanî. Ferman me nizanî çilo piştî fermana sisê heşt bi ser me de hatî 100% em nizanin nuha ev hikûmetî ke ketî her gavekê sê terek ewana tî de daniye. Em nizanin nuha ew sê terê danîn em nizanin ew DAIŞ'ê ke sisê heşt keç û jinên me birîne. Em nizanin Tirkiyeya Xwe bi cêşê Iraqê hilida cilê wan li xwe kirîne. Her ji di mêtere sê tereke xwe tê de danîne. Li nêv gunda digerin hema doh li xane sorê digeriyan. Terempêlê di eskerî digeriyan zarokê di qasîvanê tirsanê digotin ku ev ew eskerê heke em êxsîr kirîne. Heke keç û jin kirîne destê DAIŞ de ev ew eskere hema ji hemerê di wan ditirsin. Ji terempêlê di wan ditirsin. Sisê heşt hemerê di Iraqê hebûn. Cêşê Iraqê hebû. 400,000 pêşmerga bû. Hema bi wê etatê ve, bi wê dewletê ve, bi wan teyara ve ji ber pişt me baz dan em kirine destê dijmin de. Ê îro ev dijmin e siyasetê qirêj li ser serê me meşînê. Haka hevkariyê di wan û cêşê Iraqê pêng nebane 100% nikarîn xwe rehet rehet bêne Şingalê û em Şingalê bi kesî ve nasbîrin. Heta ruhî li ber bedena me dayika heye, li ber bedena zarokê Êzîdî heye, êtîmekê Êzîdî heye. Şingaleke bi xwîna şehîda hatiye avakirin, bi xwîna van şervana hatiye avakirin. Em Şingalê bi kesî ve bê xwîn biherike em naspîrin. Heta ruhî li ber bedena me heye. Çi dibê bila bibê. Hikûmeta Iraqê telebiyên me bi cî tînê ji xwe em ê ser wicaya ku dokevin. Hikûmet wan nehesibîne ji ber ke siyasetê ser serê Şingalê dimeşîn. Ha me her ro maleke ez tê navê têlefon ke wê bijê maleke Êzîdî li mala min de. Ev hikûmeta Iraqê vê etatê ve vê dewletê ve wê çilderê wê mala Êzîdî sekinê. Wê wê malê hem wê dorpêç ke. Wê wê malê hem wê girê. Çavê wan şidînê dibe em nizanin bi kû de dibe. Ê ev ew DAIŞ e. Hikûmeta Iraqê piştgiriya wan dike. Ne piştgiriya me dike. Ne piştgiriya yê xwîn Şingal de rijandî dike. Îro Şingal şerefa Iraqê ye, namûsa Iraqê ye. Ê Şingal parastî îro wî piştgiriya Iraqê kiriye. Bila Iraq vê baş ji xwe re zanibe. Ne ê Şingal firotî û keç û jinê ê Şingalê kirine destê DAIŞ de. Îro ew DAIŞ e, ew bi xwe DAIŞ e. Bila dinya û elem hemû zanibe. Çav û guhê dewleta li kêşa Şingalê digirtîne. Çima neke de ev dewletên navnetewî dike dijin em hiqûqil însan in. Çima Şingal vir re nabin. Çima nabêjin hî komê wanit gorê kom heyna em ê çin emirandineke Şingalê de Şingal emirînin. Li emareta Şingal nagerin li xerakirina Şingal digerin. Xwedê em bangawazê xwe digehîna hetî dostê me bê, hetî xêrxwazê me bê, hetî piştgiriya me bike em bangawazê xwe ji wî re digehînin. Em silavê xwe ji wî re dişînin. Pişta me bigire em min mirin jî em Şingalê bernadin. Heke pişta me hebe em Şingalê bernadin. Heke di vê bilanekê de em ji top û teyarê di wan natirsin. Ez 20 û hinek sala serokatî berxwedaniyê li heps û zeyndana de dibîne. Bilanekê em jî sîh û hinek sala em şêr li Şingalê de bibîn bila berxwedaniyê Şingalê de bikin em dest ji dijmin re danayînin. Îro pezekaka li fermanê de pezekaka winda bûyî îro Ev ê ke dijin em hikûmeta Iraqê ne, telba wî pazî dikin, îro telba keç û jinê Êzîdiyan nakin. Îro telba van şervana, van şehîdan nakin. Çima? Ew heke hikûmeta Iraqê xwe bike, em hikûmeta Iraqê DAIŞ dibînin. Rastî jî em em DAIŞ dibînin. Em ne weke hikûmeta Iraqê dibînin. Em ji ber metirsiya em metirsiyê tê de dibînin. Heke îro pezeka heke deştê a DAIŞ bê îro wê pezê li ser şervanên me hesab bike. Ser miletê Êzîdî hesab bike. Hesab ji miletê min bixwaze îro ez wî DAIŞ dibînim. Îro ez Iraqî me. Ez telba xwe li Iraqê dikim ez mafê xwe dixwazim. Mafê min li Iraqê de heye. Heke ez Iraqî me û Iraq min bixwaze Iraqî ez mafê xwe dixwazim. Heke ho bike em wê ji Iraqê cimî Êzîdî wê ji Iraqê derkevin bila Iraqê DAIŞ bê. Bila Iraqê DAIŞ bê.